روج بروج و چکدارên rejîma Esed û Rûsya êrişên xwe yên esmanî li ser deverên li Bakurê Sûriyê gurtir dikin. Di encamê de ziyanên canî û madî mezin rû didin. Jêderên Xucehî ji nava bajarê Idlib û Hemayê eşkere kirin ku derengiya şavaborî deverên li bajarê Idlib û Hemayê bi dehên operasyonên esmanî ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve bi tundî hatin bombebaran kirin. Heman jêderan eşkere kirin ku di encama wê bombebarankirinê de bi dehan qurbanî di navbera kuştî û birîndaran ketin li gel rûdana ziyanên madî mezin li heman deverê. Erê li gorî heman jêderan ku bi berdewamî balafirên şerkeriyên Rûsî û rejîma Esed sivîl armanc dikirin ta ku neçar bibin, devjiman û milkên xwe berdin û derbederî deverên din bibin ku di encama wan êrişên tund de û berdewam bi dehê hezaran ji xelkên gundewarê Idlib û Hemayê derbeder bûn û ji deverê derketin. Herwiha çalakvanan dane diyarkirin ku di encama tobaраnkirina gundê Eltweyna li gundewarê Hemayê ji aliyê rejîma Rûsyê ve jinek hate kuştin û hejmara kesên din birîndar bûn. Serbarî kuştin û birîndarkirina hejmareke welatî lêkeleha madîq û serbar kirin ku ziyanên madî mezin jî gihiştin mal û milkên welatiyan. Çalakvanan dane zanîn ku li gundewarê Idlibê jî bi taybetî gundê Elhêbat bi hejmareke mûşek ji aliyê bîngeha Rûsî li ranîngeha Brîdic hate armanc kirin û di welatiyên sivîl jana xwe ji dest dan. û tekez kirin ku her yek ji bajar û bajarokên Seraqib, Kifirnubil, Cisr-ı-Şuğûr, Kifir-Sicnê, Şariya, Has û Futêra û hindeverên din ji aliyê balafirên şer yên Rûsî û rejîma Esed ve bi tundî hatin armanc kirin û dane diyar kirin ku xelkên wan deveran wate bi dehê hezaran ji xelkê wan bajar û bajarokan derbederî dever û kampên sînorî bûn.